کازم ناوێ وی کەسی یê neraste. 35 salî ji Qamişlo ye. 2 salan ketibû xefka maddeyên hişbir de. Niha ew jê qut bûye û jiyana xwe normal derbas dike. Ew dibêje gelek caran fişar lê hat kirin got derbasî tora bazirganiya maddeyên hişbir bibin. Erê hat xwestin piştî carekê dimasiya hat xwestin gondê de kar bikin, ticaretê jî pê bikin. Lê me reft kir ev tiştaya. Di encama şerê navxweyî li Sûriyê de diyardeya belavbûna maddeyên hişbir pir belav bûye. Li gorî çavdêran ne tenê rewşa aborî û şerê navxweyî sedemên zêdebûna vê diyardeyê ne. Sînorê me yek vekirîne ji aliyê Tirkiyê de ji aliyê rejîmê de ji gelekî ciya de ev gelek tesîrê li milletê me dike yek jê yanî istiqlala givan zarok tê dibin ev êşek malbat dibînin yanî kesekî di dimlê malbatê de ev êşpêr çêbû be yanî dibe êşik am ji malbatê gişêrin tehdîdek am ji malbatê gişêr çê dibe. Herêmên Kurdên Sûriyê di nîşana bazirganiya maddeyên hişbir de ne. Du jê derên sereke yên maddeyên got derbasî herêmê dibin hene. Deverên rejîma Sûriyê û deverên çekdarên opsiyonê. Herêmên rêveberiya Xweser deverên derbasdarin ji bo Iraq û ji wir derbasî welatê Ereba dibin. Hêzên ewlekariya hindirîn tekez dikin got ew li dijî bazirganiya maddeyên hişbir kar dikin. مكافحة المخدرات في شمال وشرق سوريا. Em li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevgera bazirganiya madeyên hişbir ji nêz ve dişopînin. Derbarê vê yekê em planên girtina bazirganan û kesên got madeyan bikartînin datînin. Li gorî wê lêpirsîn bi wan re tê kirin û ji bo dadgehê tên şandin. Li gorî amarên hêzên ewlekariya hindirîn li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di heyama salekê de 1042 bazirganên maddeyên hişbir û 1068 kesên got bikartînin hatin girtin. Di nav wan de 6 bazirganên mezin hene. Her wiha 7 kîlo û nîv ji heroîn û hejmareke mezin ji lib, derzî û çixareyên hişbir hatine desteserkirin. Li gorî gelek raporan Sûriyê di nava şerê navxweyî de bazirganiya maddeyên hişbir yek ji jêderên herî zengîn û sereke ye ya aboriya rejîmê û komên çekdar yên opsiyona Sûriyê. Zana Umer dingê Amerîka. Raqqa.